Qamişlî, Mistel, Silûk. Derekî mesefe heye. Em çima di min dî ve neçûn? Devam ya. Sağ elde kılıç. Biz de. Uygun adım ileri. İleri. Ulan bize Şimdi sadece, film başlıyor. bize de sadece kılıç vermişler. Ne yapalım? Mesafe mesafe. والله شو والله Ya gerek işrab tut ya işrab. سه جان da دبنیک. از دپرسم قهوه نیت هست. Em cevha dî bûn. Ya ma dur çi dîme me Hamle ku sernav şey Trubar'da hevala da dest pê kirin. Encamekî pir wisa mezin kir. Yani eva çend roja zaten hevalê me giştî wisa nav hemleyekî de bû wisa hareketli bûyînekî pir mezin hebû. Bi fedakartiyekî pir mezin yani wisa encam jî hat girtin yani hîn jî berdewam dik yani vir jî nasekîne. Piştî encamê ku serkeftina Kuçayê Abdülaziz hat girtin niho jî niho êvarê zaten Bebrûka da serkeftinek pir mezin hat girtin piştî kuşatmayekî ketina me vir çêbû niha jî em niha Mebrûka da ne can cenazeyê çeta yani wisa pir zêde hejmarek pir zêde ew ê cephane jî ketiye destê me de. Tabii ev jî girêdayî fedakartiyê hevala fe ev ruhê fedayîtî ê ku hevalê me şehîd yani bi ruhê wana yani ev encam hat girtin. Ev ruhê fedayîtî rastî hêzekî pir mezin didame û bi wisa meşandinekî jî çêbû bi hêza hevalê me asayîşî hevalê me erka xweparastinê yani bi hêza giştî ê Kurd ê Yekîtiya Kurd ê Rojava de ê ku çêbûyî encamê pir mezin hani niha jî li giştî Cizîrê de çê dibe ê çê bibe jî berdewam jî bike yani wisa meşandinê wê jî hîn zaten berdewam e heya em ê bi giştî Cizîrê de ev çeteyê hov xilas bikin em ê berdewam bikin yani em nasekînin di wî rêkê de rastî pir şehadetê ça şehadetê ku çê bû jî rastî hêzekî pir mezin jî dide me û li ser wê esasî wisa meşandinê me jî çê dibe rastî yani dema em ketin vir jî yani dema me lê mêze dikir yani çete êdî nedikarin ber xwe bidin wisa direviyan yani wisa bi kom kom wisa revandin çê dibû. Tabii alîkarî wisa ew ew ê jî hebû yani wisa hêza koalîsyonê wisa bi alîkarî û çawa wisa alîkarî jî da. Ev alîkarî rastî mirov yanî karê bêje ku hem bi yekîtiya Kurd û hem jî wisa bi alîkariya wan wisa em dixwazin wisa rastî paqijkirinekî çê bikin. Li ser vê esasê em ê ser jî bikevin. Neka ser navê Şehîd Rûbar me dayê dest pê kirin. Serî da me hemla Çiyayê Ebdilezîz yanî bi navê Kurdî bi Çiyayê Kezvanan bi serketî serket û em li wir serkeftin. Bi rastî jî heme hevalan berxwedanekî bê hempar nîşan dida. Ev 3-4 roje jî hemla Mebrûka hat destpêkirin, operasyona Mebrûka me da destpêkirin. Ser wê yekê jî ev 4 roje 5 roje em mevziyan dane me Mebrûka giştî xistibûn quşatmê de. Ketina me Mebrûka şivêdî çêbû. Ser wê esasî em ketin Mebrûkan de. Bi rastî jî li ser destpêka Mebrûka de destpêkê berxwedan heya dehverikî me paş de kişandin. Reviyan heya dawiya Mebrûka de reviyan niha jî cenazeyan vir in. Cenaze xwe heme hiştine van derdoran û reviyane. Mebrûka jî me rizgar ke. Yanî ser wê esasî ser hemleka me dayê dest pê kirin bi rastî jî bi serkevî ser dikeve. Ew jî dide xuya kirin kî DAIŞ êdî şikest, DAIŞ êdî nema li hember YPG'ê şer bike. Tenê ne li hember YPG'ê. DAIŞ êdî hatiye wê hêzê kî hêzayî nemaye êdî nikare şer bike. Rojhilata Navîn de taybet bi Sûriyê de nikare êdî ber xwe bidetin. Nikare şer bike. Ew jî dide nîşandan li eger gel, eger gel hemû bibin yek, heger bi rastî jî her kes ber xwe bidetin, her kes li çavê tirs li DAIŞ mêze neketin, encama DAIŞ'ê jî ev e. Hûn hemû jî dibînin, ragihandinê de jî dibînin, her derî de jî dibînin kî YPG belkî hêzika ne ku girêdayîn dewletan be, girêdayîn deverekî cuda be, lê li ser bi xwe be jî, lê desteka gel be jî dide xuyakirin kî DAIŞ'ika heya niha hat behskirin, heya niha li her derê cîhanê li wekî tirs hatiye daye nîşandan. Ev dide xuyakirin ku hêza wan jî ça li hember me çawa binketin û çawa nikarin me. Ew rastî jî dide xuyakirin mirov ber xwe bide, mirov yadî biketin. Nema DAIŞ ne kes jî ber xwe bidetin li hember me. Ser wê esasê jî bi rastî jî ji bo tevahî Rojava jî banga me ji bo gelê me yê Kurd. Yanî bila bên destek bidin, tevlê bibin. Rastî jî êdî hatiye wê astê şoreş şoreşika Kurdistanê ye. Êdî hebûn û tunebûna me dide xuyakirin. Ji bo wê yekê jî em bixwazin li Rojhilata Navîn de hebûna xwe bidin avakirin, pêwîst e em kar bikin, pêwîst e em her derî de tekoşîn bikin. Taybet milê roja me îro li Rojava de pêwîst e em cepan de bin, pêwîst e em li hember vane şer bikin. Ser wê esasî serketin şemit.